Werzê dirûtina dexl û dan ye. Bi tenê ew dexl û dan ête dirûtin yê hatiye avdan. Ji ber de me neşiya hemî av din. Me 200 donemek tê hene tên tê hene tên me 200 donemek. Hacî Hisên jî ê ji cotyarên navdarên qeza Sêmêl ye ku qezayek navdar e bi çandinê. Ew dibêjit ji ber hişkesaliyê ev sal bi bitir ji 200 milyon dînara zerer berkeftiye. Sed 1600 donem me li Bazilanê çandibîn. Derase her neçowêrê hemî me berda bo xuda nêt pazî. Û vêrê jî 300 donemek tê hebîn 100 donem me berdan de em pişên 200 av din. Bi xwe dê 200 tê hene tê nînin. Me yê av dayîn û genim jî ev e. Ji ber ku ev sala li sinûrê qeza Sêmêlê bi rêjeya pitir ji 95 sedê dexl û danê cotyar re nayête dirûtin. Lewra cotyar jî dexl û danê xwe nabine sayloyê. Dexl ev ê av dayîne. Ev dexlane têra tovî şî nakit. Yanî her yekê hebit ev ê ciwamêrî wê çandî mesrefa yê teqrîben 10 milyon dînar in. Yanî vê gavê genim em ê lê didin hikûmet çi tiştî pê wine em dê bo tovê xwe hilgirin vî genimî. Em vî genimî dê bo tovî hilgirin. Saylo na na. Parê me kevin nedane me. Ê çardê, 15, 16. Hema şexsekim xwe di teqrîben 20 loriyê me li hikûmetê ne. Ev e jî sayloya fayde ye ku her sal li vî demê qerebalaxek mezin ya trimbêlên bi genimî barkirî û cotyara li vê sayloyê hebû lê ev sal vala ye. Bo zanîna rêjeya wergirtina genimî me peywendî bi rêveberê sayloyê kir lê bi biyanoya neamadebûnê çilê di wan nedan. Cotyar jî dibêjin ta diravê wan yê mayî neête dan û ew tovê xwe newergirin hîç dexlûdanekî nabene sayloyê. Şerwan Xidir Kurdsat News, Sinûrê qeza Sêmêl.